Sîbayê Ariva Sîbaya Sîbayê Ariva Sîbaya Sîbayê Sîbayê cê ê cwamêra egîta bû cê kurê bava bû cê ê civata bû ê qehwa bû ê nandaya bû xelefa mel şîxadî. Xwedê îşela hemû li ber serê me geriya ez natawisîm. Min got seferiyê me çûne seferê nihatê. Xwedî ji xêra Xwedê re da ku xwîşkê wan re ser sekinî vana. Wekê kêr re serî serê wan dikirin û çak û çav dengûza serê wan didan û De here rê duro dili pulo lo weylo. Xwedê nizanim ez navê kêl nû navê kêl nedim yekiş hemû ka êdkel ber satira şerkirîn yekil van koma de mînayî. Ev hemû komêd keç û jin û xortên nû hatî hemû kêd ber heyarê nayê. Cakê sisê heşt wî hato ramin serê xwe bilind kê. Xwedê belengaz rewşa Êzdiya be. Êzdî ne tiştek ne li ba alemê. Silahê qewî hebana kitek ji heqê Êzdiya nebe. Bes îtadê wan nebû. Gelî şehîd û betilya kesirya da ku xwîşkê di wel hîvya weyna hestîkê di wer rakê bibna keşfa bajara a jî re xwe bikê hay tîno di birçîno di betilî di xewxîno hay la min li vê dinyayê miriyê min nemayê min çavê di wê derketînê min pişta wê şikestkê Ev neh sal in DAIŞ bi ser me de girt. Ev neh sal e ev gorê dikomen li virin bi şeferê dayne ser. Û kitekî serê xwe li me nekişandiye. Xweyê di wan jî zanibin nikarin bên çima ranekirîne û bi heq nekirîne nikarin bên lî binêrin jî. Û vegerîne ser war û ciyê xwe jî. Û heçî li vir re çû hat ew roj dîm li bîrê ye. Dîm ew roj û ew gave li bîrê ye. Rojkê ha hinek gorit koma rakirin birine Bexdayê wekêke birîne Bexdayê gon ku tabûta ji ba xwe bikirin. Gon gole ji me nayê. Hina jînet hat kîlok ta matê xwe bikire goya hûn tabût a bikirin kirine elaga de û ji van re şandin. Pa Xwedê wisa qebûl dike, Xwedê qebûl na. Lazim bû wekê xelk vedigeriyê lazim bû ev gorê komel hemû bi heq kiribane û her yekê tabûta wî çêkiribane û û zanîbane çiqas in û biribane fehsa. Û li van qadayne û zanima gelek jî ji berê van şehîda vena. Gelek jî ha dibînî li deruha şaneqandîne bi şeferê erd kolayne û hemû şaneqandîne êd şaneqandîn hemû anîne avîtîne vir li ser devê vê rê çend temam dirîj kirin û selî li hemû reşandin Û û wisa bi şeferî anîn li vê derê gor kirin. Xwedê em daxwaziya me ji çend dinya Xwedê hemû heye em me verabin û ev ev neh sal e kamil we dîm ew roj tête bîra me û em wê rojê jî ji bîra nakin û kitekî ji me re nekir û kitekî ji me re nekir em Em tên hecî deqem em li vir re çûn û hatin, zanime ew deqîqe tête bîra me. Xwedê ecîba min ka em dîn nabin. Em bi gav û saet lî nêrin û bi şêvêka em li ber tên cînarên me îna û zanba tî dibînî ev komeka yek nizanî çiqas li bin vir de û yek nizanî çiqas li vir de îna. Hemû an wisa bi şeferê gor kirîne û êdika şeniqandîn û êdika li deroha daliqandîne bi şeferê erd kolayne û hebil daliqandîne û şeniqandîne. Vêca binê çi van kirîne û êdika li vir hemû li pêrîziyek danîbûn me dîtin. Wekêka wekêka min direvî behwer bikî ji Xwedê El vê derê kuştin û min revîn. Hinê ji me li erdê axîn veçûn, hinê li ser şar'a re çûn. DAIŞ hal vê merkezê bû. Ev merkeze birin, çaxê merkeze birin zanba ewî hemir dirîj bû xwe li şar'a re xelas bike. Çend kes serên gorî komê de hûn zanîn kê ne? Ê bi Xwedê ez dijim nêzîka A 150 bitir e. Zan be. Ev Xwedê ema cînarekî min bi xwe ye. Li silingê xwe vegeriya hal vê derê kuştin. Li silingê xwe vegeriya silingê wî ney dûr jî bû. Zan be rabûn kuştin. Yek sûka wê tijî zêr bû. Li zêrê xwe vegeriya çaxê zêrê xwe vegeriya rabûn ew jî kuştin. Û anîn vê cel vê derê li gor kir. Pa yek nebû, yekî newîra bê. Pa bi Xwedê kitek me vera nabê. Daxwaziya me ji çend dinya Xwedê hemû ya bên van gorê komel hema ji pîşa me rakin. Hêstirê dak û baba wê dak û xwîşka me ser tên. Xwe ne gunehê me me nayê. Qenîba gunhê dinya hemû me bihat. Qasî bi serê me hat, bi serê kesî nehat. Mafekî me nîne. Fer mafekî me nîne. Ka mafê me heba em ji hikûmeta Iraqê bûn, Iraqê me vera bibe. Wî got da ez ê pî vera bim, lazim e ez wacibê xwe bime sere. Kitek me vera nabe. Neh sal derbas bûn her sal çaxê fermanê em ê têne bîr. Em çirayê wan vî têxin. Em tên xêreka wan li virê din ew şixulê me ye. Em dîm dijin daxwaziya me ji dinya hemû heye bên misada me bikin van ji pîşa me rakin da em mirtah bibin. Herî zêde ji bo dayika Eyşe nasa? Belê arî walla. Qasî dayik pît şewitê nekite. Xwedê hemû çavê xwe ji me re girtiye. Yekî kesekî çavê xwe ji me re venekiriye. Ew xwe kar kirîne li kêşa me. Mafekî me nîne. Dîm çavê wan girtîne li kêşa me. Bi Xwedê daxwaziya me şema heye bên van gorê komel rakin û da her yek çe ser miriyê xwe û her yek zanibê kî miriyê wî ye. Ê Xwedê ji ber mehkeme kirina, ê Xwedê me dî me jina bigirta me me bi qiltkû parî bibira. Ka bi destê me ba. Me yê bikuştane. Me me jî ke nefsa kokê bi ser me de girtîn, wan şerê xwe kirî me jî ke şerê xwe bigira. Berê jinê şer nedikir. Nuha jin û mêr hemû karin şêr bikin. Yani hûn dayik dixwazin tevlî mehkemeyên DAIŞ'ê bin? Arî bi Xwedê hecgavî hecgavî gotin ku ev in em ê em ê tevlî binî û em ê em ê hiqûqê xwe jî xwazin. Arî bi Xwedê min zê bîne mehkeme kin û min zê heta dinyayê ebedî dernekevî jî.